Salan keze digerime nizam ke kudo herim kuro lê dê mirê dû rawere. Sado qurba xelkê doylanîk min doy wefa goristêna. Gotî her zemanê te Sultanmendûr e. Gotî ez ê herim cem Sultanmendûr. Heke navê min bibêjî. Eslê xwe Mûşî me. Li Mûşê hatim dinyayê, li gundekî Mûşê ku navê wî Resen Seqawî ye. Wek hûn zanin navê gundê me tev wergerand bi tirkî, wê çaxê navê gundê me jî kiribûn Mercimek Qale. 1962 da de ez ji dayik bûm li wê li wî gundê. Piştî pênc sala 67an de yani piştî deprema zelzela ew ê erdheja Wartoyê bavê min koçber bû hat Bismil. Em bi xwe Hesenî ne. Milekî ji Hesena Qereceyî dibêjin. Koka me dikije Milazgirê bi xwe rastî. Em hatin Bismil, Bismil qisma min bavê min hebû wexta macirê de hatibûn wê derê. Bavê min jî hat wan wan dere. Min jî ez jî li wê derê min destpêkê dibistana seretayî min li wê derê dest pê kir. A navîn û lîse jî min li wê derê qedand. Piştî wî ez çûm Zanîngeha Yüzüncî ya Wanê beşa polê min li wê derê qedand û 83 de min dest mamostetiyê kir. Heman demê de xwezayî tişkî xwezayî bû ku ez bi muzîkê re jî mijûl bûm. Hîn zaroktiya min de jî eleqa min bi muzîkê re hebû. Tim em bêjin bantên wê çax bant hebûn, Şakiro, Zahro, Huseyno me guhdar dikir lê beriya wî jî tê bîra min gava em hê li Mûşê bûn li gund bûn, li gund cara yekem bavê min radyo stendibû. Îja dibû berêvarê saeta kurmancî wê çaxê radyo Êrîwanê vedikirin me guhdar dikir. Ez hê pir zarok bûm jî lê hîj tê guhê min yanî dengê Kawûs Axa wan hunermendê wê derê weka Estika Qadir yanî gundî tov dibûn hev digotin yaw Salihê Xelef qutîkî stendiye merivê piçûk tê de hene kilama dibêje. Çaxê wisa digotin. Wana xeyal meyal tên bîra min. Wek min got dîsa bes me jiyana me berdewam bû. Dawî min dest mamostetiyê kir, ji xwe muzîk hebû û berî 80 jî em bêjin komel hebû li Bismil, komela xorta navê dawiyê bû Dede Qede. Li wê derê tembûrekî hevalek hebû, min bi dest xist, min her roj ji xwe re lê dixist. Pir da wir de ez hîn bûm yanî tembûrê, piştî wî cumbuş min stend. Muzîka min wisa dest pê kir û em çûn xefla hinkî dawet nehata jî em wisa wek mêvan min li wan derê jî distira. Lê temamî seranserî kurdî bû çaxê min kurdî distira. Bi rastî viya kekê min Xêredîn ez hîn di dibistana seretayî de bûm, pola çara de bûm. Rokî got, got başqanê me kî ye? Min got çawa? Got başqanê me kurda kî ye tu zanî? Ez min wiha çavê wî nihêrt, got ez zanim. Got başqanê me Barzanî ye. He, min got demek başqanê me jî heye falan. Û ji ji wê re pê ve jî ez mesela em çûm dibistanê min digot em kurd in, awa ne, wiha ne. Hinek zaroka digot yanî erê em kurd in lê çawa? Hinkê em bêjin Tirk jî hebûn digot Kurd ne baş in, wiha in, wiha in jî em me me berhev dida. Me nîqaşa dikir wala. Wisa me dest pê kir dawî li Bismil komele vebû wek em got em hîn 13 14 sal bûm çaxê. Bi rastî di wê komelê de gelek ez jî bi wan re diçûm. Kekê wan hebû Xêredîn Qutbedîn. Ew mezin bûn tabî bi vî karî re mijûl dibûn karê siyasetê re. Lê tê bira min strana ewil ya min kurdî ji ber kir way li min bû ya Şivan Perwer. Îja min li komelê de gava wî digot wan xorta çawa behgranî li min nê digot rehmetiyê Mustafa Tangüner ji min digot li Stockholmê hate kuştin. Na ne Stockholm bibore li Danmarkê digot Sebahattin ez piçûk bûm ji wan tevî digot tu tenê ji xwe re bêje ez şoreşger im. Ser vê stranê yanî û çaxê tune bû yanî kesî nizanibû ka kurdî çi ye kurdewarî çi ye. Stranên kurdî çi? Stranên kurdî tenê dengbêj hebûn. Ji xeynî wî tiştê wiha tune bûn yanî stranên siyasî, navereka wî siyasî tune bûn yanî. Îca ji zaroktiya xwe heta niha ez di komela nav siyasetê de û tevî muzîkê û me berdewam kir van tiştan. Ji xwe yanî me komelê damî digot, îca me korokî jî ava kiribû. Stran seranserî kurdî bû. Berî heşt em bibêjin. Xebata me wisa jî hebû. Lê cara yekem gava derketim ser dikê ne xelat min 79 bû. Wêneya min jî heye min ji te re şandiye. Strana ku min got jî wek ana tê bîra min kê dinya hejan kê dolab gerand. Vê stranê gotibû. Ew yeka din min gotibû ew nayê bîra min lê viya di bîra min de ye min gotibû. Gelekî eleqe îlgî şandan. Xweş bû wan roja. Dawiyê piştî 83 de min dest mamostetiyê kir. Xelîl Usta hebû, yanî jê re got usta yanî muzîkjen bû jî heman demê de. Grûbek ava kiribû. Hê cara yekem li Bismil grûbekî komekî ku tiştin daweta saz. Berê def û zirne bû berê. Ya got Sebahatîn tu xweş cumbişê lê didî were em bi hev re herin daweta tu cumbişê lê de ez jî bağlame lê didim. Ji ber malbata min min şerm dikir min got gelê ez herim daweta bi pere falan ne eyb e falan. Ez min serê xwe da bir û anî bir û anî min got ma çima eyb e ez muzîkê hez dikim. Ez ji bo pere jî naçim pere bidin min ji xwe didim nadin ez ji bo pere jî naçim. Wisa 83 de me dest yani wek profesorî me bi dest muzîkê jî kir. Em çûn daweta piştî 83 yani tu zanî ku piştî salê heştêyî yani qedexe bû kurdî û stran piştî 12 Îlonê bû yani millet em bêjin belkî ji tirsa nedigot em kurd in jî min daweta stranê kurdî digot. Lê çawa me digot çavdêrê me hebû gava polês molês dihatin me stranê xwe wergerandin kurdî carna. Wisa em domand yanî heta demekî dirêj. Bîraniyek min disa heye li Diyarbekir li Baxlara em dawetekî bûn. Dawetekî hevala bûn. Qata sise bûn. Çavdêr jî vebûn ber derî disa demek me dî polês ketine hundir destê wan da darê qalin Got dengbêj kê dengbêj bûye wê çeqe mîkrofon deng dest hevalekê min de bû. Min got ez im wala nava ser wî lê xistin. Rakirin li min jî xistin min got ez ne dengbêj im ez ne li min jî xistin yekî me xwe avêt nav jin û pîreka me xweşxane avêt em wisa filitîn falan. Piştî nodî ez Bismil hatim Diyarbekir Amedê. Min demekî dev ji daweta berda ez êdî neçûm daweta. Yani çawa diçûm ê hevalkî ba ê dostekî ba ez beşdar dibûm ya ji xeynî wî ez neçûm. Îca timek lokalî hebû vebû hevalekî min got ya tu xweş stran lê dî bi cumbişê bi ûdê carna were ji me re bername çêke 95 de Min jî got ka ciyê alkol e ez çênakim. Wê hişmendiya min hebû. Got na çima eyb e Kurd Kurd jî bira Kurdî jî guhdar bikin. Çima tenê Tirkî guhdar dikin? Me jî biryar da 95 de me lokala Timovê hebû me deş me dest pê kir û eleqeyek gelek mezin şandan wê çaxê. Diyarbekir cihê yekem Kurdî digot wê derê bû û ez bûm. Pênc sala wisa domiya. Piştî wî min albûm çima çênekir mamostatî hebû. Ez mamosteyê dewletê bûm, ê yê fermî bûm. Ji ber wî derfet nîn bûn min çêkira û derfetên ew jî aborî jî tune bû. Min ti carî ji helwesta xwe stranbêjiya kurdî dev jê berneda yanî. Min mamostetiya dewletê jî dikir û ya muzîkjeniyê jî dikir. Ji xwe kesî nizanibû ku ez mamoste me. Ê ku dizanibûn dizanibûn, ê ku digotin qey tenê ez muzîkjen im. Xoce jî ji wê derê tê, Sebahattin Xoce, mamoste û muzîkjen Sebahattin Xoce wisa navê me Xoce ma. Erê me gelek ewa kişand bi rastî jî yanî zorî zoriya kişand ya dîsa jî tiştekî pir mezin nehat serê min wisa bêjim. Min min ew dikir min dîqat dikir ku stranê xwe de ez tiştê siyasî nebêjim ku ez tişkî ew derfet nebim destê wan. Ji ber wî min got min bigirin jî ez ê stran dixwînim ew ê çi bikin falan. Parêzerên hevalên min jî hebûn. Min carê ji wan jî dipirsî digot siyasî tiştê siyasî nebêje piştî wî nexeme yanî te bigirin jî ew ê te berdin falan. Beriya ku ez biryarê bidim ji xwe wê çaxê kurdî jî êdî serbest bûbû. Stranên kurdî serbest bûn. Gelek kesan albûm çêkirin. Lê min got wele heqê min jî heye eger ez çêkim çimkî ji mêj ve ye ku ez ser muzîka kurdî dixebitim û muzîka klasîk ya resen ez albûmê ku ez derxim 2002 de min biryar da û min hemû bi derfetê xwe yanî ne ku alîkarîkî ji derekî stand û min albûmekî a yekem me derxist ez dengbêj im bi navê ez dengbêj im me derxist. Bestê min bi xwe jî dor de hene. Helbestên helbestekî Melay Cizirî, helbestekî Feqî Têra û çaxê min bestê wî çêkir û min xwend. Yê din yê klasîk, stranê klasîk min xwendin. Min heta niha çar albûm derxist û single jî çend heba, sê çar heb jî single hene yan heba heba min derxist. Û nêzî dehan jî klîp klîbê min hene. Keçê ew qas nezanî Ma tu bi derdê min nizanî Keçê ew qas nezanî Ma tu bi derdê min nizanî Bûme evîndarê te Min dest berda ji vî canê Bûme evîndarê te Min dest berda ji vî canê Keçê ew qas nezanî Ma tu bi derdê min nizanî. Ez tişkî din ê ji bêjim temaşevan bîner belkî zanin nas bikin Sebra Malan rêzefîlmê de 65 beş ez rêzefîlmê de jî min leyîst. Gava meriv çanda xwe dinêre dişopîne stranên tirkî dişopîne ku eslê xwe kurd in û stranbêj in. Stranên kurdî gelek wergerandine tirkî, peyvê tirkî lê siwar kirine û gotine. Min bi vî warî de jî ez hewl didim hin stran hatine dizîn ez orjînalê wan dibînim û ez qeyd dikim, tomar dikim û dibêjim. Piranî klasîk dibêjim. Lê çawa bêjim? Em bêjin şeva Newrozê be em ê li ser Newrozê bêjin. Yanî Newrozê bêjin. Lê ez stranên xwe de em bêjin tu pesnê serokekî nadim. Yanî ne ku ez ji wan hez nakim ya jî hez dikim. Min ji xwe re kiriye prensîp ez nakim. Yanî gelemperî em bêjin gelê me hemû çi wan eleqedar dike em wan helwesta bînin ziman. Yanî muzîk min wek serê te jî min got muzîk her jiyana min e. Ez konser derdikim konsera şeva mesela Amedê heftê rojek du roj e bernama min heye. Ciyê min e. Carna diçim ciyê din jî dawet dikin ez diçim televîzyona jî carna. Muzîka min berdewam e yanî. Muzîk xebata min a muzîkê berdewam e. Yanî mamostetî biqede jî muzîk berdewam e. Muzîk wek jiyana min e yanî. Ez nexweşim gewra min ê. Mi got îro were ser min li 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 min. Gewra min ê mi got ez nexweşim. Tu were ser min taya li hefê bikişe vê varê min got bikeve ber min. Ah, ah, li me çi dewran e loyî. Bextê te me û gundî cîran bi ji nevî hanê kîye kînine. Bêjim hekîmê Lokman bû hat ser min li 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 min. Ez xirab malim yeman Ez bendewarim yeman Salê çendî çend cara li hêviya te mayîm Min terka miletê xwe da zû temam eloyî. Yaşa salon keze digerme nizam kırkıdo herim kuro ne demire durovere Sadu kurba kalke doylani kvindo vafa goristeno.